Fanosa faşizma Kızıl Elmayı tefiya. Medeni ferho. Divan rojin ku li Tirkiyeyê pêşketinên siyasî û civakî bi awayeke nezelal dewam dikin de ji tîpîsî, entelektûel û alameyetên Tirk peyam û vegotinên balkêştên. Hemû peyam û vegotin di çarçoveya îdeolojiya fermî ya Tirkî de ne. Belkî gotina îdeolojî zûl bû, lê min gotinek din nedît. Peyam û vegotin tev di çarçoveya Sivasor Kızıl Elma de ne. Gumant dêde nîne ku hemûyan pirtûkên Ziya Gökalp û Nihat Asya Kızıl Elma xwendine. Tev jî gotinên Ziya Gökalp em nabêjin kevir lat hene dimeşin em peya. Tirkin em û diçine Sivasor dubare dikin. Nihal Atsız ve mevkurê hişmendî yê ji aliyê talanê ya serdema Osmaniyan derdixe, di aliyê baweriya olî de digire dest. Mînaka cihûyan dide û dibêje tu bawerî li gorî mantiqê rizayî rêve naçin. Hebûna xwedayî mezin bi rêbazên riyazî nehatiye îsbatkirin, lê bi milyonan mirov baweriyê bi xwedeyê mezin dînin. Ji bo vê jî divê em mefkûr baweriya Kızıl Elma di çarçoveya ola İslamê de bikin malê xwe û bikin bingeha netewperestiya Tirk. Albert Einstein netewperestiyê weke nexweşiya zarokan bina bike jî naxwazim zarokan tevî vê nexweşiyê bikim. Zarok rengê jiyana we kevin, nexweşiya Sivasor jî nexweşiya mezinên qewmê Tirk û taybet e. Laliyê din hişmendiya riyazî di çarçoveya kanûnên fîzik û geometriyê de ne. Nihal Atsız ev teorî vajî kiriye. Lewma ev hişmendî hem küfre hem şirke. Erdoğan jî Devlet Bahçeli û muxalefeta nasyonalîst, rojnamevan, akademisyen û rewşenbîrên her du baskan jî bi gotinên cuda Kızıl Elmayı diparêzin. Akademisyen, zanist û rojnamegerên Tirk divê pêvajoya ku Abdullah Öcalan bi banga aştî û civaka demokratîk dayê dest pêkirin de gotinên wekî di navbera şer û aştiyê de rêya seyemîn heye. Ew jî halî harbe derdixîne pêş. Di demeke wisa de bi taybetî medyaya qesrê pêşxistina hişmendiya leşkerî, tedbîrên leşkerî derdixin pêş û propagandayeke xerab dikin. Hişmendiya Sivasor jaliyê kesên wekî Profesör Doktor İsmet Çetin û Fatih Duman ve jî bi nivîsandina pirtûkan tê xwedî kirin. Her gotineke vê hişmendiyê kevirekî li ser dîwarê gunehkariyê ye. Desthilatdariya AKP û Erdoğan, hevkarê wan yê biçûk, MHP û Devlet Bahçeli jî bi heman hişmendiyê tev digerin. Bi taybetî li hundir û derve enstrûmenta wan ya rêxistinî, olîye û İslamê dikin amûrê siyaseta xwe. Ji bo vê jî li hundir terîqetan xwedî dikin. Li derve jî saziyên weke Weqfa Alîkariya İnsanî ava dikin. Projeksiyonên xwe jî li coğrafya İslamê zêde dikin. Bi van argumentan nêzîkî pirsgirêka Kurd dibin û bi hişmendiya emperyal a Kızıl Elma tev digerin. Desthilatdariya AKP û MHP weke parêzvanê Filîstînê pêsîra kirasê xwe didirîne, lê bi keştiyan amûrên şer ji İsraîlê re dişîne. Desthilatdariya AKP û MHP çeteyên Daişê destek kir, birayên misilman li Tirkiyê bicih kir, piştî têkçûna Daişê komên paramîlter ava kirin, li Asyaya Navîn Ajansa Hevkariya bi Tirkiyeyê re ava kir û van hemûyan li dijî Kurdan bikartînin. Li Japonyayê jî müdaxaleyê kursên zimanê Kurdî kirin. Ji bilîvan teva li Tirkiyeyê endamên Hizbil Kontrayê ji zindanan derxistin, bi navê Hudaparê kirin parlamentoyê. Li siyasetmedar û şarederên Kurd avêtin zindanan. Ev kiryar hemû nêrîna Nihal Atsız ya di merceka vajîkirina riyazî de ye. Ew qas roj ji ser banga dîrokiya Abdullah Öcalan re derbas bûne. Hîna di ajandaya desthilatdariya AKP û MHP de tiştek xuya nake û gavek ji bo bersiva aştî û çareseriya pirsgirêka Kurd de neavêtine. Min li jor got, medyaya qesrê ya tîpîsî hîna berdevkiya şerê qirêj dike. Erdoğan bêdenge, bêdengî îkrar e, mikurhatina xapandinê ye, rewatiya wê jî nîne. Profesör Doktor Mustafa Erdoğan rastiya sistem û hişmendiya li Tirkiyeyê tenê du aliyan de dibîne, eniya misilman û eniya layîk. An ku gel nînin wey tîjarê di navê qewmê dewşîrme de misilman û layîk tenê hene. Lê balkêşa dewleta Enqereyê sed salin dijminatî, cihêkarî û di vê çarçoveyê de qirkirina gelan kiriye bingeha hebûna xwe û bi hişmendiya Kızıl Elma tev digere. Di çarçoveya siyaseta înkar û tunekirinê de êrişî gelê Kurd dike û dixwaze tune bike. Profesör Doktor Mustafa Erdoğan dibêje,
Di Tirkiye îro de bi taybet du mijarên bêne nîqaşkirin hene. Yek pirsgirêka azadiya olê ye. Ya din jî di karakterê layık de nîqaşa li ser azadiya misilmanan e. Karakterê layık her dem zextek li ser misilmanan meşandiye. Kesên bi nasnameya misilman tevgeriyan jî lê dijî eniya layık bi mesafe tevgeriyan e. Li ser vê da başê pirtûkek jî nivîsiye. Lê balkêşa Süleyman Demirel bi xwe got Kurdan 29 caran serî rakir. PKK jî berxwedana dawî ye. Li Profesor Doktor Mustafa Erdoğan ku çavdêriya şerê Kurdan yê nîv sed salê kiriye û dike pirsgirêka bingehîniya Tirkiye ji nedîtî vetî. Ev dîtinek û nêrîneke bexîlî duruye li dijî rastî, dîrok û diyalektika sosyolojiya civakên li Tirkiyeyê. Pirsa rast ev e. Gelo akademisyenên Tirkî Turan teva xurifîne ku Kızıl Elmayê zimanê kaînatê dibînin û bi korîtî, birmîtî û mejiyê sexelî nêzîkî pirsgirêka Kurd dibin û ji nedîtî vetin. Tê zanîn ku Kızıl Elma hişmendiya çeteyên Akıncı Osmanî ye. Bi îtihat û terakîkete kolanên bajaran û guha radeya qirkirina gelan. Bi Ziya Gökalp û Nihal Atsız bû bingeha yekperestî û netewperestiya tund û wek dîwarê dîlgirtina gelan derkete holê. Îro jî Dewşerme Erdoğan, Dewşerme Bahçeli û hemû partiyên bi îdeolojiya fermiya Tirkî tevdigerin, vî dîwarî bi têlên dirêhî, bi mayînan û xermûfên bi sitrî dijwar dikin. Minbera Enqereyê Kızıl Elma ye û naxwazin vê minberê biguherînin. Ji bo vê jî Kurd mecbûrin berê minbera xwe bidin çiyayên azad. Çiyayên azad jî cih û warê yarentiya pêxemberan e. Senteza Türk İslam û Tirkî Turan li ser sextekariya artêşgelê hatiye rûniştandin û îdeolojiya înkarê ye. Ev sextekariyeke dîrokî û sosyolojîk e, reda diyalektika jiyanê ye. Lê dijî rastiya dîrok û hişmendiya civakan e, hişmendiyeke çêkirî ye. Li ser bingeha înkar, asimilasyon û tunekirinê hatiye rûniştandin. Li dijî vê bawerî û siyaseta hişmendiya civaka demokratîk û têkoşîna şoreşkerî esas e. Piştî nîv sed salê careke din ji aliyê rayedarên desthilatdariya Enqereyê ve banga çareseriyê hate kirin. Banga wan daxeleta li ber lingên Abdullah Öcalan bû, weke mecbûriyeteke dîrokî kete rojevê. Kurdan bersiva erînî da û gav jî avêtin. Li desthilatdarî û dewleta ku mecbûr bûn bangê bikin, gav neavêtin. Medyaya qesrê jî bi zihniyeta marketingê nêzîkî pêvajoyê dibe. Banga Abdullah Öcalan ya piştî daxeleta rayedarên desthilatdariya Enqereyê ji nedîtî vetî. Weke feylesofê Amerîkî Jean Cain dibêje, medya Tirk ji etîkên çapemeniyê dûr e û bi tîpîsî ya allameyên nijadperest kar dike. Bûye hebanka dilxweşiya Erdoğan û Bahçeli. Faşîzma Kızıl Elma, Sêvasor, li Tirkiye, Kurdistan û tevaya Rojhilata Navîn gelek erozyonên wêranî kirin. Zanistên siyasî, dîroksan û akademisyen vê erozyon û xerabiyên mezin bi navê sîstema populîst, yek zilamî, îslama radîkal, olîgarşiya îslamî û çanda netewperestiyê bi nav dikin. Dema ku van sîsteman rêz dikin û dinirxînin jî mînakên cîhanê didin. Mînakên li Tirkiyeyê û 29 berxwedanên gelê Kurd qirkirina 6 gelên li Anatolyayê nadin. Eger van rastiyan bêjin mecbûrin bi kur werin ku tu caran demokrasî, edalet û mafên mirovan nehatiye Tirkiyeyê. Ji xwe qanûnên zincîrî, tirsa qezetorê, kelemçe û kuştinê rêgirtine. Ev jî civakan ji rastiyan dûr dixe, faşîzma Kızıl Elma ya li Tirkiyeyê jî vedişêre. Li tevgera azadiya Kurd di şerê nîv sed salê de li tevaya Tirkiye, Kurdistan û Rojhilata Navîn weke fîtîla teqînên civakî û dîrokî, fanosa faşîzma Kızıl Elma, Sêvasor tefand û tirsa li ser gelê Kurd û gelan kir.